هەلبەستێکی ئەز ێ شتەر بخوێنم ئەز ێ پچێکی چیرۆکا وێ بێژم و دوورە ئەز ێ چێ دەبنە گەرمتە di sala 1916 de piştî fermana Ermeniya dest pê kir. Di wê hingê de Kurdên me gundê xwe ji war vekirin ya malê xwe vekirin lê ji aliyê êrîş hat ser wan gundana jî û talan kirin û çê kirin. Ji ew milet jî ket ber ji wan gunda jî gundek navî Ciganê bû. Ji rojekê reşo hebû reşê salo diçe avjenî dikir sîbahet dikir avjenî dikir diçe ser çem Dicleyê gava datkeve avjeniyê ew çend hevalê xwe hevalî dervene ew jî li hundir datkeve nav avê dibîne du kom jin di bin avê de guliyê wan pevdûv girêdayî kezî û xwe avêtine avê du komin sê çar û li ser hevdû de îja min ew dîmena hanê min ew manzera hanê min ew trajîdya hanê min kirî helbest ez dixwazim ji we re bixwînim. Xweş keremke bi rastî giring e me re çîrokê helbestê zanibê bê reş û ewkîn e ji derve bê reş û ewkîn e reşo dibêje melevanim dilkulê hêsrên te me dîrokê ez kurê evê avê me nanpêjê berat û pişirokê me ciganê navê gund ciganê ev çi bo bela te seyre Ermenî ne an Kurdên êzîdî ne dîsa bang dike dibê reş û ewkîn e reşo dibêje Dicle ye veşartok e kûr û xapînok e ez benî nizanim du komên hevdûgirtî ne kedî ne kehîn e kevokên kîjan hêlînê ne mê ne keçin an dê ne jin ciwan û spehî ne dîsa bang dike dibê reş û ewkîn e reşo dibêje du komên stêran pêwir û mêzîn in perî û firişteyên daketî ne bi cil û bergên xwe ji gulovera hustê dizanim ew tawîsî ne